ji bernameya Rôژەڤ Silav li we temaşevanên hêja di bernameyeke nû de dîsam li pêşberî we ne vê heftê mijara me girtina partiyên siyasî ne. Bi taybetî ji damezrandina Komara Tirkiye heta niha partiyên ku hatine girtin û partiyên ku li şûna wan hatine avakirin bandûreke çawa li ser civakê peyda kirine û her dîsa sedemên girtina partiyan çi ne em ê vê hinekê raxin ser mase bi kêre dîsanê bi Doktor Wahab Coşkun û her profesör Doktor Abdullah Kiran re hûn xêr hatin. Gelek spas. Serşeva hatin. Niha em ê wisa baweke berfir hemê vê vekin bi taybetî di van rojê dawî de zêdetir li ser mesela HDP em ê hinekê mijarê vekin bi taybetî lewra ji aliyê MHP ve tê xwestin ku HDP bê girtin bi taybetî derê bê kilît kirin wisa dibêje. Bi temamî bê girtin. Lê belê kam em ê binêrin em ê vekin yani çima dixwaze bê girtin sedem çiye bandûra tifaqê li ser vê heye tune ye heger bê girtin dê çi bibe dê çi nebe em ê vê baweke berfir em ê her vekin. Lê belê ji beriya wê em dixwazin nûçeyek me heye em li wê temaşe bikin ji aliyê hevkarê me Sidik Eren ve hatiye amade kirin ji damezrandina Komara Tirkiye heta niha girtina partiyan di rojevê de cihê xwe çawa girtiyan bi hev re temaşe bikin û dû re jî baweke kûr û hûr li ser mijarê em ê rawestin. Li Tirkiyeyê girtina partiyên siyasî dikare bê gotin ku ji destpêka Komara Tirkiyeyê ve rêbazeke berdewam e. Di sala 1923 da bi damezrandina parlamentoya Tirkiyeyê re li gel Partiya Komarî ya gel CHP, Kazım Karabekir jî Partiya Terakîperver ya Komarî damezrandibû. Lê bi hênceta ku endamên partiyê têkilî serhildana Şêx Seîd bûne, hatibû girtin. û çanda girtina partiyan di serdema Take Partiyî ku du partî ji ber pêkutiyan hatibûn girtin, di serdema Pir Partiyî de jî ew azmûn berdewam kir. Li Tirkiyeyê piştî ku serdema Pir Partiyî di sala 1945 da dest pê dike jî her du partiyên ku paşê tên damezrandin, Partiya Geşepêdanê Neteweyî MKP di yekê rêbendana 1954 da û Partiya Demokrat jî piştî kütedaya 1960 tên girtin. Li Tirkiyeyê ji sala 1924 û heta niha du ji wan di serdema Take Partiyî da, du ji wan beriya damezrandina Dadgeha Makezagonî û 24 ji wan jî ji aliyê Dadgeha Makezagonî a Tirkiyeyê ve hatine girtin. Herî dawî jî Partiya Demokrasî a Gelan HDP di 13 adara 2003 da hatibû girtin. Hêjayî gotinê ku piştî Partiya Refahê di sala 1998 da Partiya Faziletê jî di sala 2001 da hatibûn girtin, piştî ku AK Parti hat damezrandin jî bi hewldanên girtinê re rûbirû mabû ku di sala 2008 da doza girtinê hatibû vekirin. Lê biryara girtinê nehatibû dayîn û biryara ku AK Parti piştgiriyên xezîneyê nestîne hatibû dayîn. AK Parti di sala 2010 da zagona ku girtina partiyan zehmet dikir pêşkêşî parlamentoyê kir û li parlamentoyê ew zagon hat pejirandin. Belê me dît ku ji damezrandina Komarê ve partiyê têne girtin. Yek tê girtin lê belê bi naveke din dîsa partiyek li ser wê şopa ve li ser wê îdeolojiya wê ku em bêjin wê rêçavê tête vekirin tête avakirin an damezrandin. Ji Doktor Wahab Coşkun dest pê bikim hûn çawa dibînin girtina partiyên siyasî bi taybetî li Tirkiye çima tên girtin? Xalên sedema girtina van partiyan çi negelo? Yani bere ji 1906 parti jali mahkemeye rêzê dahatin girtin lê belê piştî kanuna bingehîn 1961 şûn de van partî tenê ji Aliye Kanuni Bingehîn, Dadgeha Kanuni Bingehîn tê girtin. Wexta em li van biryarê Kanuni Bingehîn, Dadgeha Kanuni Bingehîn mêze dikin em du xalê mezin dibînin ya ji du mijarê mezin dibînin. Yek prensiba layıklikê eger kîjan partî dijî vî prensiba layıklikê tê dîtin û çaxê wî wana tê xepat kirin hûn li dîrokê mêze dikin hûn gelek partî devrade bibînin. Alî dinê jî xalê dinê jî eger partî dijî yekîtiya devlet, dijî yekîtiya millet bê hesab kirin û çaxê tê girtin. Dîsa di dîrokê de gelek zêde vana henin. Îro hûn Kanuna Bingehînê Tirkiye mêze dikin xalekî de wer tê nivîsandin dibe partiyê siyasî hemanên bingehê demokrasiyê yani eger partî tune be demokrasî tuneyî. Lê belê wexta hûn dîrokê mêze dikin heta îro nêzîkî sî hep partî hatiye girtin. Partî eger di
hizaya devleti derkevin, devlet vakta van faaliyeti van jibo xu tehdideki bibini evkeki çediki yani sedemek çediki golabi sedemeci pevajoya da dest pêkirin bel mamosta hon çawa dibînin bi taybetî girtina partiyên siyasî li Tirkiyeyê mamosta ji goya hêmanên demokrasiyê veke hêmanên demokrasiyê tê zanîn lê belê aliyê den ew her du sedemên ku mamosta destnîşan kirin partî ji ber wan sedeman tên girtin lê belê bi naveke din dîsa xwe berdewam dike siyaset xwe didi meşandin girtina partiyan çareseriye gelo? Bêguman girtina partiya bi ti awayî tu demekê jî li Tirkiye nebû çareserkirî nebû çareserî û çareserî ji mesela rajînanî mixabin girtina partiya dîroka girtina partiyan li vî welatî hema bêje bi qasî dîroka avakirina komara Tirkiye kevne em zanin ki ku di dema Atatürk da hîna di sala 1925 da di sala 1930 da ji bo avakirina partiyên nû li Tirkiye hin seredan çêbûn heta hin seredan bi destê Terakî perwer bi destê Mustafa Kemal Atatürk bi xwe de hat destpêkirin lê piştre Mustafa Kemal jî bi xwe dî ku civata em bêjin Tirkiye ji vê yekê re her çiqas civat amede be jî dewleta Tirkiye vê yekê namehîne jêra amedin ne jêra hazîn ne rê nade û destûr nade em bêjin fikrên din li dor hin partiyên ku ew ê bi awayekî din bifikirin hemberiyê bikin muhalefetê bikin rê nedan vê yekê ew partiha jî girtin û em zanin ki ku demeke bişûda ji xwe şerê cîhanê duwemîn dest pê kir piştî wê dîsa çênebû lê piştî şerê cîhanê duwemîn li Ewropa û li Amerîka li dinyayê demajoyek nû dest pê kir ew jî demajoya demokrasiyê bû دوی چارچوبه دا اسمت اینونی و هواری هوجی مجبور من دا کو جبوی کو بن اندام نتوی نیک بوی ترکیه بکوه بیژن کما دولت اروپا و ام بیژن با امریکا را به هفکار دویا کو در باسی دموکراسی و ج 905 و پر پارتیتی جیانا ترکیه جیانا سیاسی ترکیه دا ام بیژن ایدی رولاکی دیگه لیکاب چاوای او جیش کو ام مثلا بسری خو ام بیژن براستیجی ندوی ام سر راوستن مخابن ند چارچوبه وک کل اروپا و امریکا تدمکی تو وقتی بوی اوای پارتی ما چینه بود نیشتیم کجیه بد. بله. دما کو ام لید نرم بطایبتیش سال 1990 و حتی ایرو ام دبینیم کو پارتیان کو لسر آنی محافظه‌کاریان اولدار تنگرتن یان جیان کو وقت تفکر سیاسی کرد کو تنه پینا سکرن اف تنگرتن هر وها چپکر جی تنگرتن چپکر بله چپکر جین حتی کل دبن یا سر ایدئولوژی که سیاست دیگه چند پارتیات نگرت تو سوا نوا بجم بطایبتی امی جبور ورن HDP HEP hatiye girtin, DEP hatiye girtin, ÖZDEP, HDP, DEHAP, DTP, BDP و HDP. هر ایدئولوژی HDP تخواستن که HDP بگیرتن. HDP 7 ساله کو سیاست دیگه و لباله دموکو عملیات نرد بردوامی سیاست 3 سالانه جی کل ترکیه لباکور و سیاست دمشینه. چما تخواستن که HDP بگیرتن لگوری و یعنی سدما بنگهین لگوری و چیه؟ یک مسئله کو هناك برسكريا كرده يانكو مسألة أوكو عالية اتفاقا و HDP بيتا لواسكرن أنجكو اتفاق بيتا لواسكرن. هر سدمجي هي وقتهم مسألة بperspektif ki tarihiyle mezekin onu bir biniki bingehi viyade برسكريا كرسية. وقتا بریاری قانونی دادگاه قانونی بنگهین امزده که نورا مثلا اگر پارتی که در حق زمان کرد داخواسته که آنی زمان ویا جبو دولت ترکیت دیتن یا جدبن بی زمانی که نزانن زمانی که کسی نای ناسکرین زمانی که ور یعنی مثلا ویا نه کار دادگاه در حق ویا نه کار بریاری کی بده ویا مثلا کی سوسیولوژیکی ویا مثلا کی عالی پرورده iyi gerektiği bir desteği yok fakat dadge der hakkı biyade bir peyve karı bıkı yani jibo bir ali ki evkeyi ali ki drokeyi ali ki psikolojik kürteyi le ali dineci bilhassa eğer emsal HDP bir peyvine biyade bejin veya be hesabı ittifaka hesabı helbijartini gelek gredayı yani iro ittifaka cumhur duhazı le ali xo düşmine ki
çebiki yani hattaki düşman çebiki servis siyaseti bir meşini. Vakta Ali dinimizdeki iki dibini libra HDP dibine. Vakta hun ser HDP siyasetteki bir meşinin hun ser HDP hun diji HDP bir meşin veya raya gela Türkiye gelekçi ev dibini gelekçi vertek destek dibine. Jibo ver HDP MHP jibo verdi ki Ali dini dixwazı de ittifaka Cumhuriyeti ji xwe hinkî dinê tahkîm bike. Bel biyawa mamoste Profesör Doktor Abdullah Karan niha HDP bê girtin jî wekî van heft partiyên peryawê ku hatine girtin wê dîsa bi naveke din wê berdewam bikin rayedarê HDP wisa dibêjin derdorê 6 milyon deng danewa bi malbatê wa ve jî berku derdorê 15-20 milyon kes dikin ku HDP weke nûnerêkê dibînin weke temsîliyetekê dibînin di parlamentoya Tirkiye weke nûnerê xwe dibînin yani hûn çawa dibînin bi taybetî ji aliyê xirakirina tifaqan ve armanc HDP an ku lawazkirina HDP heger HDP bê girtin dê çi bibe Heger HDP bê girtin wê ti tiştek nebe çawa ku HDP'yî dibêjin ew ê partiyeke nû cardin ava bikin nava çend sala da em binêrin ku wê dewleta me dewleta Tirkiye wê partiyê jî bigire niha li vir biya min ji destpêkê ve şaşiyek heye ew şaşî jî çi ye ez wara bêjim mesela 30 sal berê ez bawerim sala 900 an notu beriya ku hep ava bibe li Enqereyê ronek birên Kurd şikekê şerafetîn hebû em bêjin Ahmet Türk hebû ez nawan nebêjim dora 30-40 kesî da me civînekê nabera xwe da çêkir civîneke ji çapa me nêr girtîbû îro ez bêjim 30-31 sal şû da di wê civînê de ka em li Tirkiye partiyekê em ava bikin em partiyekê bi çi cûreyê ava bikin rojkî roja me wisa em bêjin em di nav xwe de me dev jiniyeke dirêj kir di wê civînê de ez bi xwe jî hebûm min wê çaxê yani em bêjin kek sirrî jî hebû yani em nava nebêjim em bêjin yani yên ku we di Tirkiye siyaseta Tirkiye û parlamentoya Tirkiye'de dîtine em bêjin wek mebûs paranî li wê dirê bûn wê wextê ez hîna xort bûm jî em bêjin 30-31 sal berê min ji wan re got ku ava eger em ê partiyekê ava bikin em partiyeke Kurda ava bikin bira partiya Kurda be çünkü way li Tirkiye yani way li Tirkiye em bêjin hebûna Kurda bi awayekî bi saya serî özal hat qebûl kirin yani Kurd hene way derbendî ser zimanê Kurdî jî rabû madem ku Kurd em bêjin di pêkhateyên em bêjin nüfusa Tirkiye'de rêjeyekê gelek girîng û gelek mezin jî û herêmek wan heye em bêjin bi piranî jî Kurdnişînin em bêjin jî Kurda ji me Kurdan pêk tê bira partiyek me hebe em bêjin em li Tirkiye siyasetê dikin em dixwazin belediyê xwe em îdare bikin em naxwazin vî welatî parve bikin di çarçova hukukî de em dozan mafên Kurda dikin lê bira ev partiya me Kurda ve gava ku hat girtin jî bira bêjin way partiyeke Kurda girtin ku girtin em ê yekan wê vekirin mixabin evê fikra me wê rojê jî em bêjin nehat qebûl kirin ji tebernat dikin hep hat damezandin aynı piştî vê civînê hep hat damezandirin yani ew yani wê çaxê ez bi vîya wayî peyvîm camerên ku em bêjin wê çaxê di nav siyasetê de bûn kekên me yên mezin ku wê xwe nedan min biya min nekirin em bêjin ez dîsal wê dirê jî Kurdî dûr û dirêj li ser vê yekê ez peyvî bûm îcar ji destpêkê ve eger hûn gomlek bişkoka serî bi rastî eger hûn şaş tevxin hûnê heta dawiyê şaşî bi çaşî tevxin îro em vê şaşiyê dikişînin îro HDP divê ez partiya Tirkiye me Tirkiye wê wek partiyeke Tirkiye partiya Tirkiyeyê me wek partiyeke Tirkiyeyê qebûl nake lê em dizanin ku îro li Tirkiye partiyên ku wek partiyên Kurda didin naskirin olgor rêbaz avahiya Tirkiye qanûna esasiya Tirkiye jî hatine avakirin partiyê vî cûreyî jî hene loma Kurd divê biryarekê bidin biryar jî biryara rastîn ve ew biryar jî di wê bingeha wê biryarê de jî armanca sereke jî çareserkirina mesela Kurdî be bi vîya wayê em nagişin derekî yani Kurd nikarin demokrasiyê bînin Tirkiye Kurd nikarin demokrasiyê bînin rojhilat navîn ev ji hêz û taqet û qeweta me dere yani divê em yani siyasetê de rastbîn bî eger hûn di siyasetê de rastbîn nebin rastbîn tev negerin her gav ew ê serî we em bêjin çawa dibêjin ya mirî dibêjin gava ku mirin dikin mezar rat ve ku serî wî wê lê kevrê gorê dikeve wê serî gorê bikeve îro kevrê gora Kurda jî Dewlet Baxçeliye serî xurakine wî lê keve û Dewlet Baxçelî jî naqadin vî welat daha mamoste dibêje birêz coşkun mamoste dibêje divê partiyek ya Kurd hebe yani em bêjin daxwazê mafê Kurdayê neteweyî bike mamoste wisa be em dibînin ku mesela li Bakur bi taybetî çend partî hene partiyên ku Kurd an Kurdistanî ku em jî re dibêjin ew hene ya din HDP her çiqas dibêje ez partiyek Tirkiyeyê me jî dîsa doza girtinê lê tê vekirin
yani keşe çiyel guru. Ya pırskrek ne yani ser parti tu hoçava nav bidi hon ne bir pırskreki ya pırskreka sistemi yani iro mesela le Türkiye der hak parti deji doza gırtin Parti Azadiya Kurdistan Parti Azadiya Kurdistan Parti Sosyalist Kurdistan Parti Azadiya Kurdistan der hak bana da geçtik bir tehlike heyi yani her davici bu burun emveji binaviken her davici Parti Demokrata Kürt Destura vekirna veji nehaddayn. Ya rastı ra vezaret hündür got yani ra ki prosesa xuyna tamam ne kanıcı bu ya perskeki husayi ya devi bijarete merani karpe ya perskeki dini ya perskeki dini livra sistema Türkiye'de perskeki mesela de ülkede de sistema Avrupa'da hunkarın juhre parti ki ava bakın bir parti eğer ne keve şiddeti ya şiddet ne parezi şiddet ne parezi üç ağı bir parti karı her dahas bin zaman teni Sinoreki, sinore şiddeti. Şiddeti ya dijmintiya işte geli der hakkı bana da gelun mesela gelde dinav gelede nasnamekeyi nasnavkeyi hundiji via siyaset meşini viaji kabunake diji via hunkarın her mesele benim zaman tabii der hakkı bir de siyaset bemeşinin. Türkiye hatta İrovan Parti'ye geçti gırt. Çu evke dadgeya Avrupa'ya deji van bir yara hat gırtın dura de teni daveki de yani dava refah de o ifazileti de Türkiye mahdar hat ditin edine geçtik vendakır. Yani edine geçtik vendakır. Jibovya yani hun nave parti Kürt cidayının, onlar ve parti yetişkidine cidayının eğer devlet ideolojiye fermi viyaj bu tehlike ki birbirini, tehdit ki birbirini bir partiye bigre. Veya perspektif gerekmezdi. Fakat emzanın hunkarın bu kanuni bir partiye bigrin, hunkarın bir yara datge bir partiye bigrin. Fakat parti gırtın ama ne yapıyor? Çünkü parti teni faaliyeteki, hareketeki fermini veya hareketeki sosyolojiki ve god bir parti tegirtin tabilaki nüşşuhra avadıkın goravi tabile siyaseti dinlemişinin. Veya ne çareseri? Bu devlet yine çareseri. Mesela HDP hatta iro 8 carhati gırtın. Yani kevna şopiye HDP devam parti heft 8 carhati gırtın. Beri HDP sedi 6 raydı gırt. Anka sedi 9 raydı gırt. Yani eğer gırtın bu devlet çareseri kiri bana van kesar ray ne da HDP. Yani hunu karın bir sosyoloji holi rakine. Honda ben perskerekin civaki و هر وهاین سیاسی دادگاه هنده نه çaresi. Tabii ne mümkün değil. Yani dalga ve perspektifi daha ji Kurduk. İro hun der hakkı hedef yine bana tabii işte ihtimal yani işte ki var şey ne yine der hakkı HDP dozeki ne hati vekirin. Ama sibe düsbe der hakkı HDP dozeki be vekirin. Ve disa o ebezanı ben devlet ciddi ki kula ders dernaxı. Yani daha hem dibinin demokratlerin hem dibinin parlamenterin AK Parti'ye yen heremeci bu tabiatı hendek yen dınava AK Parti'ye de usa cigiren serüke geçtiği AK Parti numan kurtulmuş her disa Bülent Toran ligel bir parlamenteri vani Osman Nuri Gülaçar اول دیجی ویه که در کفن گرتن پارتیان سیاسی اردوغان بخواه دیجی در اردوغان بله سرکومر ترکیه رجب طیب اردوغان بخواه واجی گفت نویجی هبو yani او نه çare seri çünkü bir parti beri der hakikati ciddi dosatı mı vekirin yani 10 saat beri der hakik AK Parti ciddi dosatı mı vekirin AK Parti deselatlar bu disa jivi doze xalas ne bu yani eğer vi öki hem vi tehlike hem vi çek deste devleti de bu devlet iroji bu HDP'yi vi bu kararı sıvı parti kedine parti kedine de karıp karbine mamsta devam lednerin bu taybeti siyaset maderin ama AK Parti'ye de jiyen kul heremi jiyen de dici ve kadar kevin yani bertek xabava ke zelal nişan dedin hon çe çavere dikin peşbini dikin bu taybeti Embejin hej AK Parti'ye jive mücarere lambaya kes pe nexistiye lebeli bi ısrar serüke MHP'ye geçti devlet Bahçeli bi ısrardı bejiko debe gerten jiçe mamuste bahsa tundiye kir tundetiji tundu utiji şiddete ew jid beje cerber bu yeren Kobani yen heştu şeşu heşte mehe
dibêjin em dixwazin bêgirtin hûn çi pêşbînî dikin Biya min hîna yani AK Parti piraniya wê em bêjin aqlî wê em bêjin dewletê girtina HDP wek rûdaneke rast nabîne ji wî Tirkiye çünkü ew jî dizanin ku vî tiştîha dikare sibê li wan jî bisevre ez bawerim niha ana HDP kirine nav çexneberkekê dizanî çexneberk dizanî çi ye ez bawerim bi vê ewayî ew ê zanî çi bikin baz ku milên HDP bişkênin ew ê ji xwe parêzbendiya mebûsên parlamenterên HDP ya rakin ji xwe radikin jî wan bişînin girtîgehê û her wa em zanin ki ku HDP ji ber ku partiyeke mezin e li Tirkiyeyê seda di ser 12 da em bêjin 13 dora 13 da ray digire eger piçekê siyaseteke bi aqil bimeşanna wê seda 15 jî bistendan ha ew ê alîkariya xezînê ji wan bibirin bi wê awayî bikin ki ku îmkanên wê der û dora wê yani wê bitengijînin da ku em bêjin mefer û fersenda wê ya siyasetê her çixasere kêm bibe yani ew ê bixwazin bas ku milên wê bişkêne lê girtina wê ez tehmîn nakim anka wisa pir ew nabe پروسا جمره او کنه یعنی هینا ناتیه وی وقتی بگمان ایرو دولت ترکیه به عقل و هش و عقلی ما بیتی ریوا برین امزانی که حتی سال ده 2015 دستراتی آق پارتیه لیج 2016 وروا به هش و هشمندیا ما به دولت ترکیه ریوا برین هشمندیا ما بیجی هشمندیا که امزانی که نجات پرسته ماست وکی پسپور پیوندی ناو دولتی جو پرسم نها جالیه که وجه پیواجویا دیسا اندامتیا یکتی اروپایی تگرب کرن جوینن ترکیه به یکتی اروپایی هنه ام بیش پارالل و ده اف مجارن گرتنا پارتیان سیاسی و آنجی گرتنا سیاست مدارم به وی رنگی ناکوکیه کند بینن دوی بجای بگمان ناکوکیه یکتی اروپا و روزه کاتا پیری توییته که هایت و تو وان چیروکه ها ام بیشین ام وان چیروکه نخابتن یعنی ام بیشین نخابن وان چیروکه نه نا جبرویه که نا ترکیه مثلا یکتی اروپا دا yani sicilleri çen sala ve esas da asli kuda djroja rojun var. Türkiye jina koze beke yekti Avrupa jina koze Türkiye bigre van tiştihad ve em yani bizalali be aşkarayı bir peyvin li hukuka Avrupa li Türkiye bikar anin di çarçova hukuka Avrupa'da li Türkiye binga demokrasiye ki avakirin jbu civata Türkiye jbu milleti Kürtçi başu em ve yeket xozin li Türkiye jve yekera ne hazır ne ha binir li hukuka yekiti Avrupa eğer Kürt ne millettik bin tani hindikani bin akaliyet bin hukuka yekiti Avrupa ve yeket beje eğer li hindiri ولاتکی لسینورین ولاتکی هندکانیه کی یعنی اقالیتک جهبه مافی و هی کو گوتنه کی به انگلیسی بشه مثلا اینترم سلف دترمینیشن چاره سریان نافخویی یعنی بی گوهارتنا ام بیژن مافی چاره نوسیه نافخویی بی کو گوهارتنا سینوران دوز بکه دکاره دوزا فدراسیون جی بکه او دوزا ام بیژن ستاتویه که فرمی وی وای بکه کورچیت کارن و چارچوبه دا سیاست بکن دویا کورداش دست پیکه دا و چارچوبه دا سیاست بکنه یعنی کردرات من خود کم پینه ام ترکیه اینه ام ترکیه جوانات تشتک در ناکه به سیاست ناگیجه درکی تنی خوب خواپاندنه تیا خفتن وان روزن داویده برگوی که تئوریه که کمپلیجی بده به جنوب دست پیکرنا به واژویه که آنجی نربونا سیاسته که لهمبری کردان پلان کوسا دبکو هب دبیجن آلیا آخ پارتیه و دبکو دولت باهچلی آنجی مهپ پیشاوی بگیره بوان گاوا اگر کوسا هم دبینن ماست yani براستی از prosesi ki nü şartı Türkiye zedetir bir şartı Suriye grediayı dibinin. Eğer Suriye navera Türkiye, SDG, Amerika, OHZ koalisyonu da mutabakateki çeyne ve siyaseta Türkiye'yi dişi kurda be tamamı naybu her. Yani lehundürüci nelmayı ki gelek zahmeti. Lali dine kek Abdullah'cı baskır. Hun lali ki bejin emi parti bigren. Lali ki dineci emi hukuka Avrupa'ya kabul bigren. Bir hukuki mezini kes ki bir nayı kapandın. Yani bir ne Türkiye karı hu bukhapini ne jikarı yekiti Avrupa bukhapini. Bir behevdure van her du gava behevdure nameşin. Em çi dibinin em viya dibinin Viroye Serok Veziri Kevin Ahmet Davutoğlu peyveki hoş god destilatdari kayyum davi ser şaredari fakat kayyum heri mezin ser destilatdari heyevcü devlet Bahçeli'yi
Yani Devlet Bahçeli kayyumeki mezun bûyî vî kayyumî anka vî siyasetê tayin dike vî siyaset jî ji bo pirsgirêkê Tirkiye çareserîkî nabîn. Bele bînerên hêja me ser mesela girtina partiyên siyasî em rawastiyan vê heftê heta hefteyeke din bi mijareke din dîsa me li pêşber we bin bi xatirê we.